Ez Fehedê Deqorî me, endimê endamê Meclisa Eşaîrê Kurdî li Cezîra Sûrî. Meclisa me çêbû ji bo karibe yekîtîkê di nav miletê Kurd ê serbixwe bide çêke û gelkî nêzîkayiyê bi eşaîrê Erebî û bi Siryanan re bike. Ermenan re kesê ku bi me re jiyan dikin li vî welatî. Ev ev mubaderê me mubadereyekî çêbûn 2017 de û heya 2018 du mubaderê mezin me çêkirin. Her du mubadereyek ji bo yekîtiya Kurd, ji bo li hev rûniştina Kurd a, ji bo van nakokiyê gehene ev nakokî di nav Kurda de nemînin, em karibin bi birayê Ereb re rûnên em bêjin em Kurd wilo dibêjin. Ji ber ku em êk dirin bi Ereba rûdinên dibên wele filan partiyê wilo gotî û filan partiyê wilo gotî. Û miletê me bûyî teşwîş bûyî hew zan bê wî çi bikî yanî. Ê bi rastî her du mubadereyê me piştî karekî dirêj tê çêbû neçû serî. Neçû serî esbabê hebû. A a mubadera me a sisiya a dawî a piştî Efrînê ket.